Dev. Bu. Dev hebu. Dev çi bu? Dev. Dev. Dev çi bu? Kursa fêrkirina zimanê Kurdî ye li zanîngeha 100. la Parêzgeha Wanê ya Bakurê Kurdistanê. Bu ya gediği hebu. Ya gediği hebu. Evet. Hatta çok karıştırmıştık. Evet. Di vî polî de tenê 25 xwendekar hene. Lê zêdeyî 100 kesan bû fêrbûna zimanê Kurdî di vê kursê de navê xwe tomar kirine. Ama hocam şunu şey yapamıyorum. Tam bece ama da ça bece. Evrin, Evet. evrin, Ji sedên û pêncê beşdarvanên vê kursê xwendekarên zanîngeha Wanê ne. Ew bê beramber di vê kursê de fêrî rêzman û zimanê Kurdî dibin. Tamam. Kerem gel. Havano ne ezink. Ezink. Av kursa adam gelek ki hoş bun. Me işte nügin bunem. Je zamanı kurmancı Nisan'dan kandın yemin bun. Da fazla me ve av kursa şehir deri ve Mamosta Gernaz ji nîsana sala borî ve dest bi vekirina kursên Kurdî kiriye. Par çar kurs vekirin diwan kursa de ders daye 105 xwendekaran û nêzîkî ji sedên otopêncê wan bawername wergirtine. Av de piyaleye de ye. Abi ve Ev kursa pêncem a yekem ya îsal e ku çend roj ji dibe destpêkiriye. Wek ew bi xwe dibêje îsal xwestek zêde bûye. Lewra kurs li ser sê gropan dabeş kiriye. Di hefteyekê de 5 rojan û rojane sê dem ji mêran dersan dide. Tenê niha ne li Wanê. Tişta ez dizanim li Stenbolê, li Amedê, li Colemêrgê, li Şirnexê, li Batmanê, li gelek derên din jî hem bajarên Kurdistanê û hem jî metropolên Tirkiye em bêjin wek bajarekî wek Stenbolê êdî dibin banê dewletê de dibin û Wezareta Perwerdeyê vegirê dayî kursên Kurdî têne vekirin. Li Kerkûkê heye. Neft li Kerkûkê. Gernaz pêşa Kurdî qedandiye lê wek mamostayê Kurdî nehatiye damezrandin. Niha li Kulêja Rahêneriya Werzîşî ya zanîngeha Wanê dixwîne û xwendekarê qonaxa sêyeme. Gernaz nîvê mûçeyê wan mamostan werdigire ku li kursên cudayên ziman li zanîngeha Wanê ders didin. Ji ber bi fermî wek mamostayê Kurdî nehatiye damezrandin. Me dengdar nivîsiye? Dengdir. Ez ne bi dilê xwe dixwînim arast yani kêfa min ji beşêre tê lê biçekî ez mecbûr mam beşeke din bixwînim ji ber ku 2013 min dest beşa Kurdî kir li Bingolê 2017 min xilas kir û ev 5 sala me xilas kirî lê ji alî dewletê ve tikarekê bi qadro nedane me. Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye salane tenê sê mamostayên Kurdî tên damezrandin. Du ji wan bû zaravayê kurmancî û yek jî ji bo zaravayê zazakî. Îsal bû damezrandina 200 mamostayên Kurdî li ser torên civakî kampanyayek hat ragihandin, lê di hêjmara damezrandina mamostayên Kurdî de ti guhertinek çê nebû.